Silav eyvar baş hevan no heviderim herkes başa ev cüreyeki tekniki enha mücerban diye kaz binerim eğer ev dimeneme ne cemde pır başa eğer bu cemde ez mecbur biminim hemi cihazı xwe biguherînim yani edi ev çend mehen hakikaten ez pır jî aciz bûme anha jî mehen kabloyên din anîn me sistemekê nû ceriband ez anha ji telefona xwe binêrim eğer dîmen bicemidin edi em ê tenê dengê min godar bikin eğer Dîmen necemide süpere. Qet nebe ez dî zanim mesele çi ye daw çi ye. Tamam ez awsa datînim hevano. Em awsa dayînim. Ya em pir komîkin ya. Mesela dîmenê me hemî sore ji ber ku ev cihazê nû ne ayara wî hêçiye nebî ama nexeme. Ê mihîm şîrovê me ne, dengê me ne. Ne wisa? Tamam. Hûn baş in. Min ferq kir ku gelek hevalan ji ber vîdyoya me ya doh bi şev me bawekî zindî çêkiribû gelek peyam şandine. Xuyaya kêfa wan ji şîrovê me re hatiye. Mala we ava her hebin. Vîdyoya doh hakikaten balkêş bû. Canan kêfa hevalan tê, canan kêfa wan nayê tişt nabe. Ne mesele. Em hevû du îdare dikin, em ê hebin hevalna. Baş e? Ez dibêjim qewst baş e. Tamam. Me çi ji bîr kiribû? Ya îro hinekî germ e. Hewa germ e, bülten germ e. Ya hûn bibînin ji saziya serokatiyê ya Mesûd Barzanî bersivekê çawa hatiye ji Dewlet Bahçelî re. Çawa hatiye. Dewlet Bahçelî xistiye bine erdê derxistiye. Tu gurê bozî, te postê miyal xwe kiriye, tu nijadperestî, tu şovenîstî. Yani her tiştî dibêje tenê nabêje tu sextekarî, tu dijminê Kurdanî. Tenê wan hevoka nabêje ama binî wî her tiştî dibêje. Çima Dewlet Bahçelî bêhurmetî kir li hember Mesûd Barzanî. Dibêje wextê tu hatî tevlî civînekî bûyî sempozyûma Melayê Cizîrî te çima parezvanê xwe aniye. Çawa mümkün e ku li ser milê parezvanê te ala Kurdistanê heye ew nabêje ala Kurdistanê yani. Paşavra dibêjin ne mesele ye. Çawa mümkün e tu bi sembolên herêma xwe û tu bi çek û silahê xwe tê nava xaka min. Yaw dewere dîn nebe. Dewleta Tirkiye nêzî sed baregehên eskerî ava kiriye li nava xaka Başûrê Kurdistanê. Sibê heta êvarê bi Potînê xwe ê bixwîn derbas dibe nava axa Başûrê Kurdistanê re. Her cara ku rêveberên dewleta Tirkiye diçin Başûrê Kurdistanê wan îtê xwe, mîtê xwe, parezvanên xwe, eskerên xwe, wan kontrayên xwe tev bi xwe re dibin. Tank û topên artêşa Tirkiye li Başûrê Kurdistanê ye. Sibê heta êvarê balafirê wan difirin wê derê füze davêjin ser axa Kurdistanê ew însanên bê terbiye, bê exlaq radibin ji bo du sê pêşmergeyên parezvan ku bi serokê Kurdistanê re hatiye Cizîrê rehne dikin. Te çawa aniye. Ji dewere dîn nebe. Dewere dîn nebe. Dewere behsa exlaq neke, behsa etîk neke. Behsa pîvan neke. Dewere behsa medeniyetê neke. Ez behsa medeniyetê nekim, behsa çi bikim divê derê? Ya merov hinekî sukut dibe ya. Divê merov bizane bisekine şûna xwe de. Bülent Arınç derketiye qaşo kil dike, kor dike. Radibe dibêje em êrişê Mesûd Barzanî nekin, zemanê xwe de ew xwasa ji me re xizmetê kiriye, di şerê me yê li hember pekekê de li cem me cî girtiye. Binêrin, bi van gotinê xwe jî fitne fesadî çê dike. Yani bi kevirekî dixwaze du çûkan bixe. Yani hemî bê exlaqin wana ya. Hakikaten hevan ya. Binêrin, ha nahêlin me rin û çe pêşkeş bike ji we re. Nahêlin. Nahêlin yani. Qaşo diparêze ama welakîn dibe anîna parezvanên Mesûd Barzanî bi çek ê nava xaka Tirkiye dibe rast e ew ez jî napejîrin em rexne dikin. Temam dehatî. Temamê xaka Başûrê Kurdistanê dagirkirine dibin Potînên xwe yên qirêj û bixwîn de nahêlin du pêşmerge bi çekên sivik werin biparêzin. Ya edetekî ye. Di ser de jî di navbera Tirkiye û Başûrê Kurdistanê de prosedûrekî heye wisa li hev kirine li serê.
من نگوتیه یا مش کسی را تشتک نگوتیه حوالی که بیت شما ایرشی رایدار دولت ترکیه دیگه چی گوتیه مش کی را چی گوتیه من نگوتیه یا از بحثم مدنیتی که arkadaş ya ez dibêjim tu li ser xaka dewletekî eger set baregihên eskerî vedikî bi tank û topê xwe eger li wê derê bî ya müsaade bike ku ji wî welatê jî du hev esker werin serokê xwe biparêzin. Dünya xira nabe. Yani veya da suç ye veya çi kiriye veya zirar daye kîjan re vebrê dewleta Tirkiye. Ez behsa medeniyetê dikim, etik dikim, ehlaq dikim, ez dibêjim bila hinekî ders bigirin ya. Bila fêr bibin, însaniyetê fêr bibin. Min çi kiriye yani hûn min şiyar dikin dibêjin ji rayedarên dewleta Tirkiye re wisa nebêje heval. Tamam nebêjim, tamam. Nebêjim ya, nabêjim ya. Devlet Bahçeli suçî tune ya. Devleta Tirkiye devleta me ye, devletekî süper e, pir baş e. Tenê cana me dikuje, ew jî tiş nabe. Ji xwe dewleta Tirkiye em nekuştana, em ji xwe dimirin, em bi ecelê xwe dimirin, lê pêş de em kuştin. Tiş nabe. Devleta Tirkiye süper e. Ama hûn baş bin jî, devleta Tirkiye baş be jî, heqê min heye qanûnen ez nebêjim birêz Bahçeli û birêz Devlet Bahçeli û birêz Tayyip Erdoğan heqê min heye. Nabêjim jî. Pêvajo hebe jî tune ve jî nabêjim. Ya ji xwe tê bîra we hevano, dema min nûçe pêşkêş dikir jî di televizyonê de, min wisa pesnê şer nedida. Min nedigo qirker û dagirker û nizanim çikker û nizanim min tiştî wisa jî nedigo. Yani ez radikal tev nagerim. Ez tim di navendê de heqîqet çi be li ser wê rê me. Tiştên zêde hez nakim, ajîtasyona zêde hez nakim. Yani mesela du HDP'yi dihatin girtin, hevalê me digotin operasyona qirkirina siyasî. O qirkirina siyasî ne heval? Nebêje qirkirina siyasî. Bê du kes hatin girtin. Du insan ji ber doza Kurd hatin girtin. Mesela ji vê zêdetir tiştek heye. Bifikirin ya ji ber doza Kurd du insan têne girtin. Felaket ev e ji xwe. Qirkirina siyasî. Sibê du sibê dewleta Tirkiye babêje ser malekî tet heb siyasetmedarê me bikuje tu yê çi bibêjî? Te gotina xwe ya qirkirina siyasî bikaranî, te ew xilas kir. Êdî tiştek nema, tu yê çi bibêjî? Tiştek namîne destê te de. Divê dozaja wî tu hêdî bidê. Ez wisa difikirim. Mesela aniha heyeta Dem Partî ji İmraliyê vegeriye hevanna. Heyeta İmraliyê îro çûbû İmraliyê bi Rêzdar Abdullah Öcalan re hevdîtin pêkanî piştî çend saetan vegeriya herkes li bendê ye merex dike ka di civîna yekem ya piştî hevdîtina bi komîsyonê re Abdullah Öcalan çi dibêje? Ji partiya xwe re hem peyaman şandiye. Ji hevalên xwe ê çi re peyam şandiye. Lê em merex dikin çi gotiye, çi xwestiye. Ama bi qasî ku em dizanin rêveberên tevgera Kurd ên li derve dibêjin êdî em gotinên serokatiya xwe bi rêya heyetê naxwazin. Em naxwazin ji me re peyam were. Heftê hev peyam were jî mana xwe tune ye. Divê bi xwe azad bibe, were bi me re hevdîtin çê bike rûbirû. Rêzdar Karayêlan heftê û hev cara gotiye. Ev însanên me li serê çiyê gerîla ji bo azadiya Kurd û Kurdistanê hatine vê derê. Me sozek daye wan sozek daye milletê Kurd. Em vê derê ne îqnakirina wan ne di destê me. Em nikarin zarê me re bibêjin her malê xwe. Ev însanê şi we re şikerin. Em nikarin ji wan re bêjin biçin malê xwe ya. Tiştek wisa dibe? Nabe. Wê demê xwediyê projê divê bi xwe were, bi xwe xîtabê gerîla bike ji bo ku em bikaribin divê pêvajoyê de pêş bikeve. Heta ew azad nebe ne mümkün e pêvajo gavekî jî pêş bikeve. Vaya yek. Lê dîsa jî em nûçe xwe pêşkêş bikin bê şîrove. Heyeta Dem Partî ya İmraliyê piştî hevdîtina li gel rêberê PKK Abdullah Öcalan ji gerava İmraliyê vegeriya. Endamên heyetî yên ku ji parlamentera Wanê Pervîn Buldan, parlamenterê Ruhayê Mithat Sancar, parêzerê Bîroya Hukûqê ya Sed Salê Faik Özgür Erol îro çûn gerava İmraliyê. Heyetê li girtîgeha İmraliyê
برێزدار عەبدوڵڵا هۆجەڵان را هێدیتنێکی پێکانین دەم پارتیê li ser naveroka hevdîtinê daxuyaniyekî pir kin daye belkî ne li ser naverokê be lê li ser rêveçûna hevdîtinê. Ev ziyaret piştî hevdîtina endamên Komîsyona Hevgirtina Netewî wekî ziyareta yekemîn ya heyetê bû, heyeta İmraliyê. Heyetê piştî hevdîtinan daxuyaniyekê nivîskî belav kir têde tê pêşbînî kirin ku piştî vê ziyaretê di derbarê naveroka hevdîtinê de daxuyaniyekê nivîskî were danin. Yani heyetê gotiye li bendê bin em ê daxuyaniyekê nivîskî belav bikin. Niha biryar e hevanno, biryar hatiye girtin ku endamê şandeya Komîsyonê, Komîsyona Dewleta Tirkiye ku ew qas bû bu mesele di derbarê naveroka wê civê de zanyareyan bidin endamên din ên Komîsyonê. Yani ew komisyona meşhur ku min jê re carkî gotibû komisyona kepaze ji ber ku Kurdî qedexe kiribû. Sê endamê wê komisyonê çûn Rêzar Abdullah Öcalan ra hevdîtin pêkanîn. Çarê me heye yani sibê ne du sibe ew ê li hev bicivin ew ê agahî bidin endamên din ên komisyonê. Ka çi dîtine, çi bihîstine, hevdîtina wana li İmraliyê çi wa derbasbiye li ser vê meselê. We goterê ya pir ecêb e, pir ecêb e. Rojnamevanên Tirkiye di derbarê wê hevdîtina komisyonê de çi dibêjin û çi nabêjin. Ya hele di derbarê gotinên besê hozat de çi qas însanên bêexlaq hene di nava rojnamegerên Tirk de. Binêrin doh ji wara çi got hûn eger Kurd bin û bi Tirkî rojnamevanî bikin dawiya we kivşe ye. Hêdî hêdî merov asîmîle dibe dihele û merov dibe rojnamevanên Tirk. Merov dibe Levent Gültekin. Her rojnamevanê Kurd ku hêdî bi Tirkî bixebite mecbûr dibîne televizyonê wan temaşe bike, kitabê wan bixwîne, pirtûkê wan bixwîne. Ez behsa rojnamevanê xwedî pisporê îro nakim. Ez behsa ciwanên me dikim ê ku dibin rojnameger û dikevin nava cîhana Tirkî. Hêdî çi dibe? Tu mecbûr dibînî bi zimanê wan pirtûk bixwîne, bi zimanê wan maqale bixwîne, rojname bixwîne, şîrove, analizên psikolojîk ku dewleta Tirkiye dike divê tu li wan godar bikî ev hortê me ê rojnameger hêdî ji wan çi derdikeve? Levent Gültekin derdikeve. Çi kir? Êrişê besê hozat kiriye. Divê tu çawa dikarî ji Doğu Anadolu Türkiye re bibêjî Kurdistan. Hortekî Kurd e, ne? İnsanekî Kurd e. Dikare êrişê besê hozat bike bêje tu çawa perçekî Türkiye re dibêjî Kurdistan. Mesela. Dewere ji nav derkeve. Dewere ji nav derkeve. Yani vana êdî li dervey pîvanin. Merov error nîşan dide. Error. Yani êdî merov ne dikare behsa etik bike, exlaq bike, medeniyetê bike, êdî tu nikarî behs bikî. Mesela nafikire. Yani nafikire ku kî biryar daye ku ev derbibe Türkiye. Kî biryar daye. Mesela nafikire. Mağduriyet çiye nizane. Ew qas însanên Kurd sirf ji ber Kurdbûna xwe hatine qetilkirin ji aliyê vê navê ve Tirkiye ve mesela nizane. Cehalet ev e. Nizane ku di dilê însanên Kurd de ji aliyê manevî ve watiya Kurdistanê çi ye? Kurdistan ji bo çi qas însan hatin qetilkirin kuştin. Nizane işkenceya li Amedê. Nizane ku dewleta Tirkiye pîsiya însanan da milîtanên me sirf ji ber navê Kurdistanê. û însanên me navê Kurdistan gotin dibin îşkenceyê de jî gotin. Îja ji ber vê ciwanên me ji kerema xwe re ji wan Levent Gültekinan dernexin. Bes e. Bes e. 10-15 hev Levent Gültekin hene bes e. Êdî em ji wan dernexin. Bila vegerin ser rastiya xwe. Heqaret heye nava gotinê min de hevan na. Tu ne. Mij kesî re gotiye tiştekî? Na. Nabêjim. Tu ne. Bülent Arınç çi dibêje di derbarê Rêzdar Mesûd Barzanî de hatina wî ya sempozyuma Melayê Cizîrî pir deng veda. Hatina wî ya Cizîrê. Mîna çi bû? Mîna çûyîna Mazlûm Abdî ya Duhokî bû. Yani duê derecê de bû. Ew qas eleqe dît. Konferansek li Stenbolê heye xwazî bihata wê derêjî.
مسعود بارزانی ایلهام احمد حتی مازلوم عبدی تبلوی دریبانا کنفرانسی که کرد لکدر دنیای بدوی حمی رهبرین کردان بچن و دری لهف بجون بülent Arınç dibêje bila kes serdana Barzanî ya Cizîrê rexne neke. Avakarê AK Partiyê herwiha alîkarê Serokvezîrê Berê Tirkiye Bülent Arınç li ser serdana Mesûd Barzanî ya Cizîrê daxuyaniyekê da diyar kir ku ew rexneyên li ser vê serdanê ne di cî de dibîne. Mesûd Barzanî li navçeya Cizîrê ya Şirnaxê li Bakurê Kurdistanê tevlî sempozyuma navnetewî ya Melayê Cizîrê bibû. Bülent Arınç di derbarê mijarê de daxuyaniyekî belav kir got Tirkiye ji bo rêveberiya Herêma Kurdistanê çiqasî giring be Birêz Barzanî rêveberiya wî jî ji bo me ew qas muhîm e. Em nikarin lê keleka tiştekî bin ku siya xwe bide ser wan têkiliyan. Ez dixwazim wî zêdetir li Tirkiye bibînim dibêje. Wana gotinên baş in xweş tere. Kesên rexneyan dikin Mesûd Barzanî nas nakin. Arınç wiha dibêje. Beşdariya Birêz Mesûd Barzanî ya sempozyuma Melayê Cizîrê ya li Şirnaxê erênî hate pêşwazî kirin. Ez jî li darxistina civînekê bi vîya wê a bi beşdariya alîkarê wezîrê me ê karê navxweyî, parêzgerê me yani waliyê me, parlamenterê berê, ê niha, ê AKP filan bêvan beşdariya zanyarên giring dibe ez rast dibînim. Yani sempozyumekî bi vî şeklî ez rast dibînim. Tamam rast bibîneke ku me tiştek negotiye. Min dît ku di raya giştî de di derbarê sempozyumê de gelek nîqaşên ne di ciyê xwe de hatine kirin. Dixwazim bibêjim ku ez van nîqaşan di cih de nabînim. Paraniya kesên şîroveyan dikin Mesûd Barzanî nas nakin. Xwedî pêşdarizanînin yani pêşhukm. Pêşdaraz, pêşhukm yani ön yargî. Birêz Mesûd Barzanî ji sala 1979 ve Serokê Partiya Demokratê Kurdistanê ye. Ev partî hîn jî piraniya desthilatê li Başûrê Kurdistanê di destê xwe de digire. Wê erka Seroketiya Herêma Kurdistanê û serokvezîrtî kiriye. Wana gotinên Bülent Arınç'ın Başûrê Kurdistanê milê zêde kir. Bülent Arınç balkişan ser kesayetiya Melayê Cizîrî jî. Got civîna ku hatiye kirin civîneke zanistî ye. Melayê Cizîrî yek ji alemên serdama Osmanî ye ku di navbera salên 1567-1640 de jiyaye. Wekî Ehmedê Xanê û Feqîyê Teyran Kurd e. Yek ji qîmetên hevpar ê bawerî çandî yê me coğrafyayê ye. Tamam, rast e. Bülent Arınç xweş dimeşe. Ez şaş dibînim ku mirov bi çavekî xirab li civînekê ku ev alim lê têne bibîranîn û berhemên wan têda têne xwendin binêrin bi çavekî xirab lê binêrin. Ez şaş dibînim. Ez difikirim ku ji aliyên naverokê ve û heyecana ku li herêmê çêkiriye ve wê bibe xaleke giring ya werçerxane. Birêz Mesûd Barzanî di axaftina xwe de di derheqê pêvajoyê de peyamên gelekî giring dane. Lewma Bülent Arınç hê diaxife veya nezim Bülent Arınçê diaxife. Ez hinek rexneyên li ser civînê fehm nakim. Lêbelê ez bertekên li ser dîmenên parezvanên çekdariyên ku di navenda rexneyên neyînî de ne ez mafdar dibînim. Bülent Arınçê ku ew qasa hukuk xwendiye, adalet xwendiye, çawa dikare ew qas kor be ku set baregehên eskeriyên dewleta xwe li nava xaka Başûrê Kurdistanê nabîne, ît û mîtê xwe wan ramboyên xwe wan kontrgerîlayên xwe yên li Başûrê Kurdistanê nava dihokê de digerin nabîne. Sibê heta êvarê balafirê wan û dronên wan li ser asîmanên welatê me digeriyan wana nabîne. Du pêşmergeyên parezvanên Mesûd Barzanî çavê wî wana dibîne. Çavên Tirkiye ev e hevan. Çavên Tirkan bi kîjan şiklî li Kurdan dinêrin ev e. Numuneyekî süper e. Wextê ji we pirsîn Tirk bi kîjan çavî li me dinêrin bibêjin bi çavê ku tenê dikarin du pêşmergeyên parezvanên Mesûd Barzanî bibînin. Bi çavên xwe ê kor ku set baregehên xwe yên eskerî li Başûrê Kurdistanê nabînin. Çavên Tirkan ev e hevan no. Bi wî awayî li me dinêrin.
وقتی کو ev insan endam sê endamê komîsyonê ku yek ji wan ji xwe hevala me ye, wekîla me ye, wextê ku dişînin îmraliyê dibêjin me hûn muxatab girtin. Êdî temam e, êdî werin teslîm bibin veya ji we re bes e. Êdî şabin, dîlanê bigirin, kêf bikin. Dewleta Tirkiye dewletekî ew qas bi şeref hûn muhetab girtin, êdî hûn dawa çi dikin? Êdî roja teslîmbûnê, saeta teslîmbûnê hatiye ya ji bo we veya diyarî ye, ji bo we veya lütufekî îlahî ye. Dewleta Tirkiye hûn muhetab girtin, êdî dawa çi dikin la? Êdî serê we gîştiye asîman, ji we re bes e. Hûn dî heta xweş be li dunyayê hûn dikarin destên xwe bidin. Îjab nake êdî tekoşîn mekoşîn. Veya fikrê dewleta Tirkiye, çavê dewleta Tirkiye bi vî şiklî me nêre hevan. Veya tabî ki em nava xwe de milletê Kurd em wisa nafikirin. Em dibêjin cehenema vekirî. Hûn kîne hûn me muhetab digirin yan nagirin? Mesele ne ye we? Mesele milletê Kurd qas berê xwe dide me. Milletê Kurd çi qas piştgiriyê dide dawa me, dawa xwe. Ame esas ew e. Em beriya her tiştî eger muxatabê milletê xwe bin, bes e. Bülent Arınç dibêje Tirkiye ewlehiya Birêz Barzanî jî wekî ya hemû rayedarên fermî yên ku serdanê dikin, bi xwe baweyekî herî baş dabîn dike. Lewma jî ev dîmen bûne sedema bertekên mafdar. Yani dibe me dikarî bû parazvaniya wî bikire. Mesele ne ye wekî? Mesele ne ye wekî? Bawerî bi we tune veya sembolîk in, sembolîk. Hakikaten Rêzdar Mesûd Barzanî ez şahsen pîroz dikim. Mala wî ava sembolîk tiştekî kir. Yani ez wextê diçim dewleta Tirkiye, diçim Tirkiye, ez bawerî bi dewleta Tirkiye nayînim. Ez parêzvanê xwe dibim. Yani veya tiştekî sembolîk e. Îjar dew werin hevanno aha li bendê bin ka ji kerema xwe re li benda ew ê bin. Bersiva Rêzdar Mesûd Barzanî ya ji bo Dewlet Bahçelî. Binêrin. Esas mesele di vê derê de ye. Bahçelî hîn jî gurê boz e lê ketiye postê miyan. Bêje godar kin. Em ê werin ser mesela İsraîlê jî. İsraîl Sûriye ser û bin dike hevanno, amade bin. Nîvê Sûriye çû. Ke destê İsraîlê. Çû. Ji ber vê yekê, Mazlûm Abdî çûye Ürdünê gelo. Na yan çûye deverekî din. Hevalê ku haya we jî heye ji me re bêjin ji kerema xwe re. Ez aniha ji we re dibêjim. Deqekî. Mazlûm Abdî çûye ku derê. Ez pir naxwazim eşkere jî bikim ji ber ku dibe ku meseleyekî dizî be. Mesela hevalekî me temaşevan dibêje madem ki PKK şer rawestandiye dewleta Tirkiye çawa ku divê ji Afrînê vekişe bi aynî awayî divê ji tevahiya Başûrê Kurdistanê jî vekişe. Veya tespîtekî pir dicî de ye ez ê ji virûpê ve bi temamî li ser vê jî bisekirim. Sibê du sibê di YouTubeê xwe de ez ê li ser bisekirim hevanno. Heta niha me çi digot? Ya hakikaten êdî em jî fêr bûne ha. Ev jî sendromekî ye hûn zanin? Ez behsa Mazlûm Abdî dikir deqekî. Ev jî sendromekî ye, nexweşiyekî ye. Mesela merov hevanno hêdî qebûl dike ku dewleta Tirkiye li Başûrê Kurdistanê be normal e. Mesela êdî em jî qebûl dikin. Em bidî li dij dernakevin. Em fêr bûne. Serê me da lêxistine em fêr bûne. Mesela em heta niha em fêrî Afrînê nebûne. Em hê jî dibêjin bila dewleta Tirkiye ji Afrînê vekişe. Em hê dikarin bibêjin. Mesela em nikarin bêjin dewleta Tirkiye ji Amedê vekişe. Em fêr bûne. Mesela aniha hevalekî ji me re dibêje dewleta Tirkiye çawa ku divê ji Afrînê vekişe piştî PKK bi aynî awayî divê ji Başûrê Kurdistanê jî temamî vekişe ji ber ku bahana wî nemaye. Heştê baregeh, sed baregehên artêşa Tirkiye hene. Çima ez nizanim hejmara wan? Çünkü li her derê hene. Diçin ku derê qereqola vat dikin, baregeha vat dikin.
ji ber vê yekê em nizanin. Resmî îlan nakin kî. Mesela hevalên me ji zapê ve dikişin, dewleta Tirkiye ji zapê ve nakişe. Yo çima ve nakişiya? Çi jî televîdirî? PKK xwe fesih kir. PKK çek danî. PKK vekişiya. Yo PKK dî tune. Tamam vekişe dî. Dava çi dikî? Dagir ker. Dagir kerî. İşî hevala tune ji me re bêjin dengê xwe kêm kê pêvajo xira dibe. Pêvajo xira nabe heval. Ew pêvajoya ku bi van dengê xira dibe bila xirab be. General Mazlum Kobani doh şev çûye Ürdünê. Heval no ma rastî ez vana eşkere bikim ya. Ma sermin ma çima ez eşkere dikim. Di medya civakî de hatiye parvekirin. Ez bibêjim nebêjim îdî ne mesele. İlham Ahmed dibêjin çûye Ewropayê. Ez navê dewlet navê welatî nabêjim. Salih Müslüm li Şamê birayadarên Erebistana Suudî re hevdîtin pêk tîne. Pêk aniye jî yani. Di derbarê Rojavayê Kurdistanê de pêşketinên nû hene hevanno. Baş e. Dibe ku tiştên nû çêbin. Em li bendê ne. Em li bendê ne. Statûya Kurdistanê, statûya Rojavayê Kurdistanê dikare were diyarkirin. Dibe em ji bîr nekin ku li Swîsrê li bajarê Cenevrê netewên yekbûyî heye. Dibe ku rayadarên Rojavayê Kurdistanê were netewên yekbûyî hevdîtinan çê bikin. Di demên pêşme de hevanno, di demên pêşme de ev Ahmed El-Şara bi kêrî Amerîkayê naye, bi kêrî welatên Ereb naye. Biya pêlîstûka destê dewleta Tirkiye, Suudî Erebistan ji vê rewşê hez nake, İsraîl qet hez nake. Misir jî hez nake. Di dawiya dawiyê de Ahmed El-Şara dikare biçe. Hevan emarin ser meseleya mühim. Baregeha Barzanî dibêje Baxçelî hîn jî gurê boz e lê ketiye postê miyan. Acayip gotinin. Baregeha Barzanî li ser serdana Serok Barzanî ya ji bo Cezîra Botanê bersiva rexneyên Dewlet Baxçelî da got. Dewlet Baxçelî dest ji nijadperestiyê, şovînîzmê bernedaye. Diyarê ku ew hîn jî gurê boz e niha ketiye postê miyan. Serok Mesûd Barzanî roza 29 mijdarê tevlî sempozyuma çaremîn a navnetewiya Melayê Cizîrî bibû li navçeya Cizîre Şirnaxê li Bakurê Kurdistanê. Levent Gültekin dengê me tê te sempozyuma li Cizîrê Bakurê Kurdistanê. Besî Hozat ji Doğû ve Güneydoğu Anadolu ra gotiye Bakurê Kurdistanê ev camêr dîn biye, sor biye. Di YouTube'a xwe de diqelişe. Xwe diqelişîne. Kurd e bi Tirkî rojnamevanî dike. Ê wisa ye. Dawiya gencên me ku bi Tirkî rojnamevanî bikin wisa dibe. Çara we tune ye. Dawiya we dibe Levent Gültekin. Ki mesela ji Tirkan bêtir ew êriş dike. Adet wisa ye. Wextê merov bûn kuşkê berderê xelkê dibe merov biewte. Kî derbas bû merov biewte. Adet wisa ye. De xulqiyeta kûçik wisa ye. Yani erka wî wisa ye. Ma Dewlet Baxçelî gurê boz ê berê ye. Niha ketiye postê miyan. Dibêje Baregeha Barzanî. Serok Mesûd Barzanî me gotibû çûye Cizîra Şirnaxê, Bakurê Kurdistanê. Serdana Barzanî gelekî deng vedabû. Yek ji wan kesî ku rexne li pêşmergeyên parazvan ên Serok Barzanî giritibû bi alaya Kurdistanê çibûn Cizîra Botanê Dewlet Baxçelî bû. Gelek kesan rexne kiribû lê Dewlet Baxçelî hêzê de tir. Hem jî di medya xwe de di rojnameya MHP de röportaj dabû. Serokê giştiyê MHP Dewlet Baxçelî çi gotibû? Dewleta me xwedî desthilat e, xwedî hêz e, xwedî
قوتا پێویستێ و کارە بە هەموو میوانان بپارێزە ڕاستە تەمام بارەگەها بارزانî bersiv da daxuyaniya Dewlet Bahçeli Dewlet Bahçeli tenê wisa negotibû têra xwe heqaret jî kiribû Baregeha Barzanî çi dibêje li gorî protokolê bû ev çûyîna me hemû ew hûrguliyên ewlehiyê tedbîrên ku ji bo serdana Serok Barzanî hatibûn girtin li gorî rêkeftineke protokolê ya di navbera saziyên pêwendîdar ên Tirkiye û Herêma Kurdistanê de bûn. Li gel vê yekê her car di dema serdana berpirsên payebilind ên Tirkiye yên Herêma Kurdistanê de jî yekîneyên eskerî yên taybet yên Tirkiye bi wan re hatine wê derê. Heta niha me tu pirsgirêk dernexistine. Serdana Serok Barzanî piştgiriyek bû. Destek bû ji bo pêvajoyê aştiyê ya ku Dewlet Bahçeli îdia dike qaşo piştgiriyê didî. Me digot qey Xwedê hîdayet daye Dewlet Bahçeli. Me digot qey Dewlet Bahçeli dest ji nijadperestiyê şovînîstiyê berdaye. Tiştekî wisa tune. Diyar e ew hê jî gurê boz ê berê ye û niha ketiye postê miyan. Dibêje Baregeha Barzanî. Ecêb e ne? Hevano li Swêdayê şerê navxweyî çêbûye pir ecêb tiştekî ye van tiştane em naxwazin heqeten me değişîne milletê me ê Durzî ku bi eslê xwe Kurd in kuzenê me ne bi zmamê me ne bi xaltiyê me ne hedî çi dibin em in yani em ê hevin em ê hev bin ê hev nebin mesele ne ew e mesele nava wan da şerê navxweyî çêbûye hevû du bi xıyanetkariyê sûcbar dikin hevû du dikujin mesela ev camêr şêxêwan hatiye kuştin heyf e ev şerê navxweyî ye dijmin bi însanan dikene li gorî nûçeya medya fermî ya Sûriyê zanayê olî yê Durzî Şêx Raîd el-Mutinî li Swêdayê li başûrê welêt ji aliyê koma çekdar ya girêdayê rêberê rohanî yê Durziyan ew jî rêberekî dine Hikmet Hecarî ji aliyê mirovên wî ve hatiye kuştin. Ev îdia du roj piştî belavbûna dîmenên lêdan û îşkencê baş e deng veda. İjar derdê ser derdara hevano îşkence lêdan dîmenê wî derketiye dîmenê çi êvî camîrê hî zanyarê olî ye ha merû diçe wî însanê digire destûnîgê wî girê dide îşkence lê dike çawa çê dibe anîne ser medya civakî jî belav kirine heqeten ya firqa we ji wan çetiyan tune ye însanê ku ev îşkence li rêberê xwe olî dikin Televizyona El İxbariyê ya girêdayî dewletê li ser platforma X'ê dixwe dispêre çavkaniyên xwe cihî yên li parêzgehê û radigihîne ku Raîd el-Mutinî hatiye kuştin. Televizyona El İxbariyê dibêje. Ev Raîd el-Mutinî hatiye kuştin. Sebeb çi ye? Parêzvanên niştimanî yên girêdayî Hikmet el-Hecîrî wî sûcbar dikin. Yani Raîd el-Mutinî bi stûjbariya hevkariya bi hikûmeta Sûriyê re destê ser kiribû. Yani dibêjin parêzvanên girêdayî Hikmet el-Hecerî dibêjin Raîd el-Mutinî bi hikûmeta Sûriyê re bi colanê re hevkariyê kiriye. Yani xıyanetê li me kiriye. Ji ber vê yekê kuştinê heq dike termî wî piştî du rojan ravestî nexweşxaneya dewletê ya Swêdayê kirine. Ya însanekî mirovan dikare xıyanetê bike ya. İnsan dikare xıyanetê bike. Ama heqê te tune tu îşkence lê bikî bikujî yani. Adalet tune ve wisa dibe. Ama adalet hebe bi şeklekî merû cureyekî din dikare ceza pêk bîne. Yani bi vî şeklî nabe. Yani firqiya vê pêkanînê û ya Daişî tune ye. Tişta ku em mehkûm dikin ev e. Em wextê behsa medeniyetê dikin ev e. Nabe yani. Nabe yani. Vê coğrafya rojhilata navîn de dîsa jî mirovên herî medenî Kurd in. Em Kurd jî înşallah em newsane nizanim. Ez qet neçûme Kurdistanê û di hepsê Kurdistanê de negeriyame. Na însanê ku di hepsê Kurdan da mabe ew baştir dizane.
Hevan o işkence heye de hepsi Kurdan'da. Lidan heye de hepsi Kurdan yani zanım. Hakikaten bejin em mahkum bikin yani. Em ona şermezar bikin yani. Ne olsa ya. Cezayı hıyanet edip ne kuştum. Devlet adalet ne kadar insana bikuje. Jber ku insan ji mejî pekte, ji akıl pekte tu dikarî bir insanı ikna bikî bikişîn cem xwe. Yani tu nikarî vî bikujî. Devlet nikare hemalatiya xwe bikuje. Nikare. Wê demê herin İranê, herin İranê. İnsanê ku alîgirî îqdamê nebile herin İranê. Herin wê derê bibin cellat, insana darbe bikin, insana bikujin. Yani ez hevanlı ez dikarim ve ikna bikim. Mesela yadamê de. Rojekî din em ê ser biaxivin. Adalet çi ye? Suç çi ye? Ceza çi ye? Wextê ku sucdarekî li holê hebe gelo tenê ew însan sucdar e ya cîranê wî, mamosteyê wî, melayê wî jî sucdar e. Dêw bavê wî jî sucdar e. Dewlet bi xwe sucdar e ji ber ku perwerdeya tam nedaye. Zarokekî me 16 salî îro eger ji perwerdê bê par be, eger çûbe dizî kiribe, eger çûbe ketibe destê dijmin xıyanet kiribe, di vê derê de ew gencê me sucdar nine. Devlet sucdar e. Civak sucdar e. Cîranê wî sucdar e. Ew cîranê wî ku rû nedaye wî gencê sucdar e. Ew xortê wî mehleyê sucdar e ku ew genç nehewandiye, nekiriye heval ji xwe re. Bavê wî, diya wî sucdar e. Melayê gund sucdar e. Keşeyê gund sucdar e. Suç pir berfireh e. Hevano newsa ye. Newsa ye. Newsa hêsan e. Kî xıyanet kiriye, kî nekiriye, ew wî cezayê wî, pîvana wî, mêzîna wî tu nikarî bi xwe bipîvî. Ev meselekî pir giran e. Rojekî din eger parêzerekî hebe yan jî hukuknasekî hebe mirov dikare nîqaş bike hevan pêra. Ya ez bi xwe pêkanînê bi vî şeklî red dikim. Em hana werin ser mesela ev ê hevan da. Putin Ewropayê tehdît dike. Dibêje ez ê mala we xirab bikim. Dibêje ez ê qirra we bînim. Dibêje eger hûn şer dixwazin, eger hûn fitne fesadî dikin, eger hûn Ukraynayê sor dikin berdin ser min, dibêje ez ê mala we xirab bikim. Kî nê dibe? De werin dibe. Vladimir Putin, serokê Rûsyayê Ewropa bi zimanekî tund şiyar kir û gef lê xwar. Pir vêkirî. Putin behsa îtîmala belavbûna şerê Ukraynayê ya li Ewropayê kir. Got, Rûsya naxwaze bi Ewropayê re şer bike. Lêbelê eger bidin destpêkirin, em hema niha ji bo vê yekê amade ne. De kerem ku werin em şer bikin. Putin her wiha welatên Ewropayê bi wê yekê sûcbar kir ku hewlên aştiyê yên serokê Amerîkayê Donald Trump sabote dikin, xirab dikin. Goh nadin peyamên aştiyê yên Donald Trump. Serokê Rûsyayê Vladimir Putin di piştî civînekî bersiv da pirsên rojnamegeran di rojeva Putin de şerê Ukraynayê hebû. Aloziya li deryaya Reş pêwendiyên bi rojavara yani bi Ewropayê re hebûn. Yek ji şiyariyên xwe yên herî tund da Ewropayê. Mesela çi dibêje? Rewşekî wisa wê derkeve holê muxatabekî ku mirov pê re bikaribe bazariyê bike wê li ortê nemîne. Putin diyar kir ku rojeva Ewropayê ya aştiyê di krîza Ukraynayê de tune ew aliyê şer e yani temamê Ewropayê aliyê şer e. Aliyê Ukraynayê ye. Di rojeva wan de aştî maştî tune ye. Eger Ewropa şer bide destpêkirin muxatabekî Moskowayê namîne ku di demekî nêz de pê re bikaribe bazariyê jî bike. Rûsya naxwaze bi Ewropayê re şer bike. Lê eger Ewropa bide destpêkirin vî şerî em ji niha ve amade ne. Kerem kin werin. Putin diyar kir ku Ewropiyan teza hedefkirtina têkçûna stratejîk ya Rûsyayê pejirandîye. İddia kir ku Bruksel di vîna xwe ya li derveyî pêvajoya çareseriyê de maye. Yani Bruksel bi vîna xwe li derveyî pêvajoya çareseriyê maye. Ne xwedî îradeye, ne xwedî biryarek û karibe aştiyê pêk bîne. Ev yek. Ê Putin bi vî şeklî ye, niha em diçin cem İsraîlê. Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu ji bo rêkeftina bi Sûriyê re şertekî nû danî. Şertekî giran e mîna şer e. Netanyahu xwest ku ji Şam heta herema tampon a Başûrê Sûriyê her der were bêçekirin.
vaya mana wî çi ye? Tu nava welatekî de tu jê re dibêjî ji paytext Şamê heta herêma Başûr dibe bêçek bibe. Ez tu sîlehekî, çekekî, tankekî naxwazim wê derê. Çil wê derê hebe ez ê lê xim. Yani min Başûrê Sûriyê dagir kiriye, min bi ew der bi dest xistiye, bilahaya te jî hebe. Tu werî wê derê tu tune dibî. Ew qas vekiriye. Li gorî daxuyaniya nivîskî ya ofîsa ragihandinê ya Serokwezîrtiyê ya İsraîlê, Netanyahu çû serdana leşkerên ku roja 27 mijdarê, 28 mijdarê di şarê li bajarokê Beyt Şînê yê li başûrê Sûriyê de birîndar bibûn. 6 eskerê wan birîndar bibûn, 20 kesên li herêmê jî hatibûn kuştin. Şerekî li gundekî bû. Ew jî dîsa li wan derane. Netanyahu li nexweşxaneya xifî got, bi niyetekê baş ancak bi mantıqekê têgihîştinê mümkün e ku ez bi Sûriyeyan re bigihîjim li hevkirinekî rêkeftinek. Lê beyan kir ew di parastina prensîbê xwe de bi biryar e. Prensîbê wî çi ne? Netanyahu ji bo rêkeftina bi Sûriye re şertên bêçekirina herêmên ji Şamê heta herêma tampon ya li Başûr danî. Hawîrdor, lûtkeya Çiyayê Hermonê dibin kontrola İsraîlê de ew jî di nav de ye. Serokwezîrê İsraîlê her wiha got artêşa İsraîlê wê li hemû hereman, li hemû deveran bimîne, hemû deverên ku İsraîl ketiye piştî roxîna Esad. Piştî ku Esad Sûriye terîkan çû, İsraîl hin herem bi dest xistin. Dibêje ku derê ketibe destê me em ê li wê derê bimînin heta dawî. Li Qusturê nenêrin. Em carekî ketine, dî em nikarin derkevin. Ême îşê me ev e. Balkêşek ku ev daxuyaniya Binyamin Netanyahu piştî banga Donald Trump hat. Donald Trump doh çi gotibû? Gotibû li hev bikine. Bi Sûriye re bikeve nava diyalogeke xurt û rastîn. Doh me ji we re pêşkeş kiribû. Her çi qas bi navbenkariya Amerîkayê ji bo îmzekirina peymaneke nû ya ewlehiyê ya di navbera İsraîl û Sûriyê de dane, dibe heta niha encamekî nehatiye bi dest xistin. Yani hat hemkirin Amerika navbenkar e, di navbera İsraîl û Sûriyê de pir peymanên ewlehiyê jî hatine morkirin, îmzêkirin. Lê dîsa jî heta niha encam nehatiye bi dest xistin. Lê Sûriye Ehmed el-Şara mecbûr e li gorî qisedan, li gorî axaftina Binyamin Netanyahu te bigere hevan da. Aniha ez têm cem we. Em vî camerî dayînin jêrê. Aha ji were. Ev jî peyamê we ne hevan. û ez ji we re pavê dikim. Êdî hûn bixwe peyamê xwe bixwîne. Ev jî hevala eylem e, eylem koç. Türkiye'den başûra bin Tirkî nedixwendin tu xwedê ya. Tamam. Ez datînim sêr ekranên bixwe bixwînin. Bin Tirkî nedixwendin. Xwedê ez naxwazim ya. Hevala eylem. Ez rêz û hurmet nîşanê te didim. Piştî aqwasa rexneyê xwe. Lê bila heval bixwînin ama ez bi xwe naxwînim. Ta ez bi dilê xwe de dixwînim. Ez dilê xwe de dixwînim. Ev jî tablo me. Mustafa Koyun dibêje bibin abone ji kerema xwe re. Heqeten ya hem bibin abone hem bibin endam. Endametî jî xweş e ya. Endametî hûn zanin ku derê çawa ye. Mala te ava mamoste. Her hebî silav û rêz ji te re jî. Wekî dê dünya şer kî bi ser bikeve ew dijî. Do min ji we re gotinekî gotibûn qet serfikrîn hevan no. Ême madem em bi ser neketine, qet nebe em bi serfirazî bigêjin dawiyê ya. Serfirazî jî ne xerab e. Serkeftin ji destê me nakeve, qet nebe serfirazî bi destê me bikeve. Ez ji we re tişek bêjim, di vê pêvajoyê de heta niha ê ketiye zorê aliyê dewleta Tirkiyeyê. Yani em pêvajoyê xweş îdare dikin Kurd. Heqeten xweş îdare dikin. Zimanê xwe xweş bikartînin,
me heta niha tiştekî wenda nekiriye, me xwe bernedaye. Ha hin saziyê me hêdî hêdî xwe sis dikin ew meselekî din e. Ew problemê wan ê din hene. Problema kapasite heye hevando. Yani hevalê me ê revebirên tevgera azadiyê li me temaşe dikin sira bi hirmetê me hêjwara. Lê saziyên me ên li Ewropayê heqeten sis bûne, perperîşan bûne. Sebebî wî çi ye nizanim. Hevando ez bi destûra we xatir ji we bixwazim sibê ez ji we re bernameyekî têr û tijî dîsa amade bikim. Hêvî dikim nûçeyên xweş hebin. Mala we ava bibin abone, bibin endam her hebe. Gelek spas dikim.